Destpêkê de ez Newrozê li hemî parçê Kurdistanê her çar parça ez pîroz dikim. Ez bi hêvî me ku ev Newroza Newroza were ku Kurd hemû bibin yek û û Kurdistan were standin û azad bê bi aramî û aştî û cejna Newrozê li Serok Mesûd Barzanî pîroz dikim. Cejna Newrozê li her çar parçe Kurdistanê pîroz dikin û ya Başûr û silava ji Serok Mesûd re dişiyênin jî û inşallah ev sala werê serkeftinê ji miletê Kurd re dixwazin Kurdê Rojava inşallah rizgar bê inşallah em dixwazin weka weka Kurdistana Iraqê bê inşallah rizgarkirî bê em serkeftinê ji miletê Kurd re dixwazin ji her çar parça re bijî Kurdistan û bijî Serok Mesûd Barzanî. Cejna Kurda pîroz bê her çar parçe Kurdistanê û ê ji derve û ê hundir û û cejna me xweş bû bes dilê me Xwedê yanî nexweş bû em dixwazin sala werê bi izna Xwedê ji me Kurda re hê xweştir bê û dilê we û azadî û li her çar parçeyê Kurdistanê hê ferehtir bê. Em em vê cejna Newrozê li gelê me Kurd tevayî pîroz dikin û di serî de gelê me Kurd ê Rojavayê Kurdistanê û em hêvîne Newrozeke xweşiyê û azadiyê ji miletê Kurd tevayî.